Her kesê Mam çawanî îda te pîroz. Hemî îda pîroz ser serê min ser çavê min. Evroke çend hatîne def hewe çend çûne. Walla maşallah gelek hatiye nik me. Erê Xwedê. Mesîhî an Bisilman? Bisilman e gelek hem Bisilman Mesîhî. Aha. Erê Xwedê. Yani birader û nasyaret wer Bisilman. Hemî biraderê min im. Hemî doki Bisilman doki biraderê min im. Aha. Erê walla. Eva emrê min çi heta noka gewanî geriye. Tamam. Şivêdî hîn saet çend çûne kenîsê? Saet 10. Dehê? Belê. Heta êkê bû mane? Heta saet 2. Saet 12 û nîv host derket. Tamam. Ya dîtir hîn eydên hewa her wekî evên dîtir dê tertîbata ken cilka hemî Hemî tiştet kir. Berî kê mehele hanê bûn. Em gelek bûn defê bûn Bisilmanan fala û cihê defê bûn. Belê. Roja ewilî îdê em deçine îdê hemiya. Her roja yekê îde hindeka. Roja paştê desteka adî. Yê Bisilman hosta yê cihê hosta ev. Û ya dîtir bû xarna bû çî paçeyî çê dikin? Ev hema îde paçe ye. Paçe em naçekin av. Em hemî serpêket kirin, hemî qelî, goştî. Xalet wane saxî? Na baş e, baş e elhamdülillah xwedî ji te re. Tu şivêdî saet çend çûye kenîsê? Wala neçûm. Tu neçûyî? Min neçûye. Ne sax bû? Erê wala. Ba kî çûn niyet we yê malê? Hindekê çûn hindek ma. Ê, we çi xwarin çêkiriye evro? Ma te nedî çi xwarine ya? Ê, ca tu jî Tebîşe bo me ya, bidî. parça ya û aha. Û berê jî her ew xwarin çêdikir? Em her çêkin, her ekşembe ya, her yani münaseba, her bo mal çêkin. Yani em elim tên her çêkin. Tamam. Û kî tê te def hewa evro ke? Destê min ê girtî nahêlît ez baxim. Bes e? Ê diba. Tu eyda kê pîroz dikey? Ama eydê eydê hewa û eydê hemiya û Elhamdülillah bixêr û selamet. Yalla memnun bo te selametî bîtin. Xwedê ji te razî be. Ser serê min bixêr û selamet. Nûke em li lêlangeha xêzaneka mesîhî ne da bizanîn ka kabaniya wan a çi xwarin çêkiriye û bo çî wê xwarinê çêdikin. Eve çi xwarin e? Eva serûpêk e. Çend kûm we pê ve? Eva dihê saet heft spêdê heta yazdeyê şevê me me çêkir, me xilas kir. Û bes yê ailê tên, yê xêzanê an yê dijî tên? Na na dê mêvanê me xirek. Eva me dana ji spêdê û heta nok yanî bo nîvro. Û eva du qezan kir dî. Eva piştî nîvro têne mêvan def me. Eva her ser û pêk in? A a her ser û eva bo şevê. Ew jî ser û pêk. Ew ser û pêk. Yanî geleka çêdikin? A gelek. Mêvanê me gelek in. Aha. Cey bo bisilmanan jî danin û bo hemiya. Hemiya ferq nîne. Kî bê def me, çî kî mêvan dê bête def me, em dikenî dixwed. Û bes tu bi tenê xwarinê çêdikey an kiçik harî te dikin? Na na kiçik jî harî min diket, xwişkê min harî min diket. Mêvan te hebûn? Belê mêvan. Xwarinê? Belê. Kî bûn li defa we? Walla hema kur xalatê min bû, xwarzayê min bûn. Hema birayê min bûn. We jî pitiriya wekî pitiriya xelkî paçe bûn yan xwarineka dî bû? Walla tirşik bû, birinc bû, tiştê wisa me çêkir bû. Tamam. Bîtin eydê me bisilman a, eger êkî şêkî aciz bîtin dê mihawlêken pêk bên, çina malit êk û du, yê we jî her hosanê ne? Belê yê me jî wisa ne. Yê me jî hema wisa ye. Rojê di eydê eger yekî dilê wî ma bî tiştekî dî lazim e pêk bên yanî tu rojê de çunku rojê di eydê çi nabe yanî jêk sil bin û û gelnek naxwe. Tamam. Ev ê hatîne dev hewa spêdê. Yanî biraderên te yên bisilman jî hatin yan bes yê mesîhî bûn? Belê. Cîranên me hatine dev me hatine eydê ew jî. Ya hewa bi kurtî ye hema diçiye malekê çikilêtê rakê û tê çi yan dê mînî? Wala cih dizanit yanî hinde erdo em texîr bîn hinde erdo ne yanî hinde erdo em mirov çikilêtekê radike çîtor cih hinde erdo em tirînî texîr bîn. Wekî vêrê hînê tirîniştî. Belê ew mala kur xaletê min e û em hevalê têkîn û em birayê têkîn jî. Yala pêşwa ve bi xêr hatî. Memnûn xêr daî memnûn spas. Ê mam tu yê baş î? Baş elhamdulillah. Tu hatî û tu yê bi zewq û şi'r an ne? Di kavca bo me jî bo bînera jî bêje dubare ke ew çi bû? Çi mesele bû? Aqlî min binonin nîn wê helmendin Muşû li nîlê ta dixtelendin û bi tam bîşê pilepîle pendin. Qumte ye rîxte û diqni şêxiyê Platem tûranên pala berriyê Şwaq li esra kulle periyê Zaleqa xariç naşê kûviyê. Tu tu dinivîsî şe'ra? Ez zanim. Yanî te ji ber in. Berê xwe bidim û vê tenînê gelê kevala dasa xwe piston hilo biçînê. Bo lawkê dila çêkim û kepirûkê gel şe'ra şînê. Wala tu yê bi zewqî gustîrkê te jî kanê. Tu yê tu yê bi zewqî tu di ber xwe re çî tu heş xwe dikey mane? Gelek. Tamam. Evroke tu kî ve çûye tu çûye çend erda? Evro ez çûme ez çûme çend ez çûme dêrê û zivirî. Aha. Saet çend tu çûye dêrê? Spêdê saet teqrîben heft çûn. Heftê. Xweş bû wêrê? Gelek. Dêr mirovet me ne û dêra me ye û sohbetê dikîn û xelkê dibînîn. Evro biraderên te yên bisilman hatin gelek hatin eyda te? Heta vê gavê na êvarê dihên. Êvarî dihên. Ha. Ew cîranê min in û cîran xweş mirov in. Tamam ev mala tu nûke hatiyê cîran in mirovê te ne? Kî? Ev cemaet? Ev hem mirovê me ne û hem cîranê me ne. Li dûmahîkê jî dê bêjîn tiştê can yê evrûke hatiye dîtin di seredanê me de bo malên çendîn xêzanên mesîhî dibînî çendîn bisilman jî seredana van xêzana dikin pêxemer pîrozkirina cejnê. Êkem tişt yê hatiye bîra min ew jî mewqifekê pêxemberî bûye silavên Xwedayî li ser bin ku cîranek hebûye yehûdî bûye. Carekê ji caran pêxember silavên Xwedê li ser bin hindek para ji vî cîranê xwe deyn ketin. Ev e bo çi vedigerîtin ku peywendiyeke geleka xweş di navbera wî û hindek kesanên dîtir yan jî ji diyaneteka dîtir hebûye. Ji ber hindê em vî mewqifê henê bikeyne yasayek ji bo serederiya me di gel bijîn çi miletên dî yan jî ayînên dîtir. Dubare cejna Mesîhiyan li hemî cîhanê û bi taybet Kurdistanê taybettir li Duhokê ya pîroz bîtin. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin Xwedayê mezin harîkar bîtin. Bi xatira hewe.